Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bernamê me bernamê Hêlîna Zêrîn ê berdewam e digel we xwişk û birayê ezîz. Ev rike ji me ferz zanî em çendekê ser zewacê ku ji wana hindek umûrêt giring in em baxivîn ji wana peyva ewilî em behs bikîn peyva nîkah e ka nîkah çi tişt e. Ramana nîkah eve ye bêjnê eqd û tezwîc an jî girêbesta hevjîniyê an wet'u zewce eyb nebitin çûna nivîna jinkê nîkah şindê hatiye. Yani ev girêbesta an jî ev eqda navbeyna kiç û kura tête mûrkirinê ke ev kiça hinê bite jinka filan kurkî filan kesê kurê filan kesî ye bi hazirbûna welî emrê kiçkê ku bab e an bira ye an bapîrê wê yê Bapîr e an ji kî mam in ka kî ne û şertekê şinik hemî alima pitirî alimit bisurmanan şertê esasî yê ji kiçkê lazim e welî zelam bitin ne jin bitin ji ber gelek hedîsê pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem e ku jin nayê temarkirinê îlla eger welî wê hazir nebitin. Eva hinî geleka muhim û giring e û eger em sekinî ferqiya navbeyna zewaca îslamî û haşa fahîşe eve ye, micered peyva zewectuke an jik nekehtuke van peyvê tenê ev jinkahenê dibûyî zelamî helal bitin. Eger berî hingê we negotî hingê dê heram bitin û dê ête îtîbarkirinê haşa fahîşe û zina. Lewma mercê jin înanê an şurût nîkah êkî eve ye, Rida zewceynî, lazim e jin û mêr her du razî bin. Razîbûna jin û mêr a gelî misilmanê ezîz taybetiyan bo deybava bêjîn geleka giring e ku jin û mêr an kiç û kur her du razî bin vê zewaca henê. Çikî gelek car eger her du razî nebin, dilê kurkî bitin bi dilê kiçkê nebitin, Yan jî te'dayiyê, xurtiyê deyba bi li van kur û kiçikê tenê bikitin bikin bê uzrekê şer'î, hingê dê karesatêt mestir aniyêt mezin piştî vê zewacahinê peyda bin. Yanî gelek care dibite eger hindê ku dilê du du mala an du gunda an du eşîra jî bimînin pêxemet ku ev zewacahinê ne zewaceka dirist bûye, çi bit ne şer'î bitin, çi bit ne bi dilê kiçik kura bitin lewma dê arîşe û musîbet mezin peyda bin. Dê bi te egerê hindê ku kuştin çêbitin, dê bi te egerê hindê ku dilman çêbitin, dê bi te egerê hindê ku telaq çêbitin. Lewma razîbûna kiç û kura geleka giring e. Hingê babê heqê hey ku te'dayê li kurê xwe bikitin an kiça xwe bikitin eger di mesleheta wan de bitin. Bo mîsal û nimûne em dibêjin eger kiçkê heş kurikekî kir û viya şîpê bikitin bes kurikek yê tembel e, haşê ereq vexor e, nenivêşker e, yê bêexlaq e, haşê bisurman e ku lê bûye û bîner e, hingê babê heqê hey bîşte kiça xwe, ez te nadime filan kesî û dê her du çavê te jî me derê wekî em kurdî dibêjin. E, heqê hey. Çikî ne di mesleheta kiçikê de ye. Rast e kiçik hecê dikitin, bes sibehî dê ev kiçika hinê rezîl bitin wekî gelek kiçikê wekî wê rezîl bîn. Ketine dinyayê, ketine kolana, bê serober bîn. Me ya gulî bî û me ya dîtî û me ya zanî, yanî gelek cara ev kiçanê dê şî kitin, şî bi kurkekê xirab kitin, an kurik meselen li kiçikeka xirab bixwînitin, vice neûzûbîllah gelek rîdanê diltezîn, gelek tiştêt xirab, gelek tiştêt fahîşe, gelek gunehêt mezin rî didin di vê mala henê de û piştî hingê jik fayde nakitin jinka tu rabî jinka xwe berdî an jinik ji vî zelamê bi te berdanê ev e geleka mezin e. Allah Teala dibêjte me ya eyyuhellezîne amenu la yehillu lekum en terîsu nîsae kerha yanî gelê gelê bisurmana gelê Xudan bawer û ew ê te îman bi Xwedê Teala û pêxemberî hey silavê Xwedê Teala ser bin bi we dirist nîne ku hîn bine rêgir di rêka van jinkê tenê de te'dayî û xurtiyê li wan bikin bêjin îlla tu dê şî filan kesî kî an jî şî filan kesî nakî yanî ey gelê Xweda ewan ew ê te îman bi Xwedê Teala înay Bo hewe dirist nîne hîn ji neviyana ziyanê bigehîne van jinkê tenê ku hîn bine rêgir di rêka zewaca wan de. Û Pêxemberê me silavê Xwedê Teala ser bin di hedîseka dirist de ku Îmam Ebû Dawud û Şêx Elbanî dibêjit hedîseka sehîh e, dibêjitin La tunkehu es-seyyibu hetta tuste'mer yanî kesek neşêtin jinka seyyib, seyyib yanî ya bîjin ew mêrê wê mirî Kesek neşit biştê tu dê şî kî, am te'dayî dî diye şî, am bê emrê wê diye şî, Heta tu stemer, heta tu bêje wê jinkê dê şîkî an ne, ew bi devê xwe emrî bikitin, bêjit ez dê şîkim an şî nakim. Çimkî bi îtîbar ewê jinkê serbor berê hingê teyn, berê hingiya zewicî, dinyaya dîtî, zelamekê borandî, çê bitin emrê xwe digel wî zelamî gelek borandi bitin, lewma ew pitir ya em kurdî dibêjin ya zir şerm e bo vê sohbetê. Ema kiça biçîk hêşta şî nekirî, gotî wela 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 l-bikru illa bi izniha. Yanî tu neçe kiça biçîk bidî şî illa bi izniha wê. Tu dibêjî kiça min, xwişka min, ruxset heye filan kes yê hatîn te dixwazin, hal û me te vê ye tu dê şîkî an ne. Iznê heta nedidin tu neşî bidî şî. Qalu ya Resulallah we ma iznuha. Pisyarê ji pêxemberê Xwedê hate kirinê got ya Resulê Xwedê izna jinkê çi mane ye? Yanî çawa dê izn hebitin? Gotî en teskute, yanî eger jinik bêdeng bî, an hindek çikê teyî meselan kire kenî, an jik neaxift, ev sukota wê, ev keniyê wê, ev neaxiftina wê delîlê razîbûna wê kiçikê ye. Yanî ya razî ye bi vê zeweca. Yanî eger razî nebitin, lazim e bêjtê bab wela ez şî bi filan kesî nakim. Çi şerm û eybê tê de nîne. Çike heta em kurdî jî dibêjin jinînan an şîkirin ne kirasek e, ne qemîsek e, dikiye ber xwe haşa û dê dirînî. Yanî cerahî ev jina henê dibite hevala mirovî di dinyayê jî de û heta li behiştê jî dibite hevala mirovî. Lewma fere mirovê hişyar bitin. Xala duyê şurûtê di nîkahê eve ye, bijnê el welî we şahideynî, hazirbûna weliyê kiçikê çi li mehkemê bitin çi li nik melayê bitin meselen û du şahide, ev şahide ji her du bisilman bin nivêşker bin. Ne li sîkê an li çayxanê haşe du mirova hema li kolanekê bibînî bijî werin bibine şahid tu nizanî kanê di baş in, di xirab in, di emîn in, di adil in, haşe dilewker in, teşxelçî ne. Lewma lazim e şahid ji di bisilman bin, mezbît bin, di emîn bin. Wekî di hedîsa Pêxemberê Xwedê de silavên Xwedê Teala ser bin ku ewa Îbnu Hîbban rîwayet kitin û Şêx Şueyb el-Ernaûtî dibêjit hedîseka hesen e. Pêxemberê Xwedê silavên Xwedê Teala ser bin dibêjitin, La nikaha illa bi weliyyin we şahidey edlin. Nikah û zewac çênabitin illa weliyê kiçikê hazir bitin. Kesek neşitin vê kiçikê bidite şî eger weliyê wê hazir nebitin. Ev êk, ya duyê du şahid jik et mewcûd bin. Ev her du şahide jik et zelam bin, mezbît bin, et emîn bin. Bo çî de xelk bizanin ku ev jinka henê jinka filan kesî ye. Yanî ev newekê em bêjin îzharê ye ku eger sibehî êkî ev jinka henê gel zelamê wê dît, kes nebêjin ev e haşa destgirê wê ye an hevalê wê ye an zaçiyê wê ye, xelkê bêjin ev e zelamê wê ye û şehdeyiya van her du zelamê tenê wextî lê hatiye markirinê. Eger bi ev çenda henê bi kar îne, hingê hin re tiştê dî ferin em zanîn ku berî Em bêjîn da jinînan û şîkirin an zewac an ev mala henê û muessesa henê û dezgehê mezbît yê xêzanî bête parastinê ji arêşa û musîbeta henda tişta min li berçav bibînîn û wergirîn. Yek ji wan eve ye, Hilbijartineka ciwan bitin û ya muweffiq bitin ji qîbelê her du ka ve, çi kic bit an kur bitin. Hilbijartineka can bitin, taze bitin, ser asasekî mizbît bitin, çikî hilbijartin binaxeya bo avakirina meztirîn û û bi qedirtirîn û û mezbîtirîn muessese an ji dezgeh ku dibêjine dezgehê xêzanî. Eger em behsî kurkî bikîn, Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin, Şertê bo kurkê deynayê ku bête qebîlkirinê li kiçkê eve ye. Ed hedîsê de ku Îmam Tirmizî hedîsekê rîwayet dikitin ji pêxemberî û Îmam Elbanî dibêjit hedîseka hesen e, Resûlê Xwedê dibêjitin sallallahu aleyhi ve selleme, Îza etakum men terdewne dînehu ve xuluqehu fezewwicûhu. Eger hindek hatin gelî bisurmana gelî deybava, Hindek kurka, em bêjin kurkekî an maleka bisurman dergehê mala we quta, diviya xizmatiyê digel we bikin, ev mirova an ev mirovê tenê ke kurek bite zavay we, gotî sekine du tiştê wî, sekine dînê wî û exlaqê wî. Eger xudan dîn û exlaq bitin, fezewwicûhû, keça xwe bidinê û ser xêrê bitin û hizar xêra ji bazarê xwe bibînin. Îlla tef'elûhû, Eger ev mala mezbît, ev kurê mezbît, yê bi exlaq, yê bi dîn, yê bi rewişt, yê Quranxwîn, yê nivêşker, yê a, yê camêr, yê yê bi hemî em bêjin sîfatê canlik hebin, we red kir û we xizmetê digel wî nekir, îlla tef'elûhû tekun fitnetun fîl erdî we fesadun kebîr, hingê eger te qebîl nekir û min qebîl nekir û yê dî qebîl nekir, hingê ev e kiçêt me mane ser guhêt me. Û unuse peyda bî, qeyrejinî peyda bî û zewaca ne şer'î dê peyda bitin wel'iyazû bîllah, dê fahîşe peyda bitin, ev kîçe dê barê wan giran bitin, kur dê barê wan giran bitin, hingê dê xirabiyeke mezin rî wê ditin ti erdî de. Lew me gotî we nekin. We gere pirsiyarekê bikîn dibêjinê ma ey bavê ezîz an dêka xweştivî tu dê êkî ji vî cihêlê hene yê misilmanê dîndar yê bi exlaq Dê bo kiça xweşikî veînî û dê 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 dilkiyê peyda kî. Ew bi xwe ye hatî û yê li te digeritin ku xizmetiyeka baş li gel te bikitin. Heta hatiye rêwetkirinê ji Îmam Hesenulbesrî rehmeta Xwedê lê bitin, gotî ya Îmam eger du kes hatin kiça min bixwazin ez dime kê ji wan a, îna gotî gotî bi dewî ew ê ji hemiya bi teqwatir bitin. Yê bisurmantir bitin. Çike eger te da êkî yê bi teqwa bitin, yê bisurman bitin, Eger hej kiça te kir dê ji dil hejê kitin, eger hej kiça te nekir gotî zulm û tehdayî lê nakitin, dê hiqûqê tu hemiya ditin, dê ditê. Yanî cerahê mirov dê jinkekê înitin û dê bite jinka mirovî, a mirov ji dil ji dil de gela hej çêbit hejê nekitin. Bes nefsê gavê de mirov zulmê lê nakitin. Xarinê, vexarinê, eyb nebitin nivînê, derê xistinê, mesela tu derê derê xiya malê mirovê tu yana tu tiştekî ji wê jinkê kêm nakî. Bes dil de çêbit mirov gelek hejê nekitin. Ev e tabiî dilî ye. Ema serveya mirovî di kamil hiqûqê tu eda kî. Eger te hejê kir dê ji dil hejê kî, eger te hejê nekir tu zulm û teedayî lê nakî. Ne wekî mirovî ye ev mirovê xirab bitin. Ev e şertê esasî ye bo qebîlkirina Kurikî, ke kurik bête qebûlkirinê ji qîbelê kiçikê ve. Herî sebeb û kiçikê jî hatiye Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin bêjitin la tunkihu bêjitin tunkihul mer'etu li erbeîn jinekî ji ber çar tiştet esasî adeten tê temarkirinê li li dînîha li hesebîha li xînaha li malîha. Yanî çar tiştet esasî ne, ji ber malê wê jinkeka dewlemend e, zengîn e, tacîre ye, aşmaleka zengîn e, an gelek milkê gihiştî ji qîbelê mala wê ve, ev e yek. Ya duê, lî cemalîha, ji ber ciwanî û tazetiya wê, husn û cemala wê geleka taze ye. Ya siyê, lî hesebîha, ji binemaleka merûf û meşhûr e di nav alemê de. Ya pê çarê dumahekê li dînîha ya dîndar û xudan rewişt e. Ji van her çar sîfeta Pêxemberê Xwedê silavet Xwedê Teala ser bin gotî, Fezfer bi zatî dînî terîbet yedak, Ew ê jinkê bi xwe bîne ewa xudan dîn û exlaq, dê destê te wekî axê bi bereket kefte tê de. Eger tu welekî hingê dê feqîr bî, ka çawa mirovekê feqîr bitin, tu ji dê husayê feqîr bî. Eger însan baş hizirê xwe bikitin, ciwanî çenda can bitin jinik, Çil bitin ew salet ewilî ne. Û çenda xudan eşîr jî bitin eşîra wê bo mirovî nabite gelek ya mezin bitin eger jinik bi xwe ya bê serûber bitin. Û çenda em bijin ya zengîn bitin malê wê her malê wê ne bo mirovî ye. Dîmî telwêrê exlaq û dînê wê eger ya xudan exlaq û mal bitin ew dinya û qiyamete bo mirovî Hemî xweşiya dinya axretê bo mirovî di nahiya vê sohbetê de. Xala dima heke em behs bikin eve ye, jinka ji hemiyê bi xêrtir ew jinke ewa mehra wê kêm bitin, em jî ji xwişkê dixwazîn ku mehra wana kêm bitin, da barê zelamî an jî hêlî xefîf bitin, da bişêtin bizewicitin. Em kurdî dibêjin heta tu malekî ava kî dê malekî xirab kî eveya baş nîne. Lewma Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin, Hedîsekê ku Îmam Ehmed di Musneda xwe de tînitin, welew Şêx Şueyb el-Ernaûtî dibêjitin hedîseka seneda wê zeîf e, bes me'na wê ya dirist e dibêjitin, Inne e'zeme nîkahî bereketen eyseruhu me'ûneten. Jinka ji hemiya bi xêrtir ya bi xêr û bereket bitin ewa mehra wê ya kêm bitin. Dirist e çend mehrê bixwazî dirist e. Di şerîetî de heram nîne, bes hindî tu barê zelamî Giran nekî dê xêra te meztir bitin, pitir dê viyan û mihebet navbeyna we de peyda bitin, pitir dê şên harîkariya êk û du kin. Eger em sekine Pêxemberê Xwedê silavê Xwedê Teala ser bin, xweştî bîya li ber dilê xwe Fatîma de ya Îmam Elî, yanî mehra wê tiştekî besît bî, cuhniyek bîye çêd bitin, tirarekî avê bûye, Çi dibitin? Yanî tiştê besît in ew jî ker bû nav mala wê ne, sibehî ew bû xwe û eyalê xwe û zelamê xwe bi kar bînitin. Ji Rebbê alemê dixwazîn ew tewfîqa me hemiya bo xêr û başiyê biditin û harîkariya me bikitin û me li dîn û dinya serfiraz bikitin. Amîn. Welhemdulillahî Rebbil alemîn.